این درباره ایریش دولت ترک هلبت اف پنج روز به نوفر بردوام دکه به تایبەت جی خطا شهبایی حتی کوبانی من بچ همان نقطه ده هریما جزیره به تمامی اف پنج رو به نوفر هم جالی بلافرین شهر بلافرین کشفی و هلبت به تانک و توپان تی توبارا کرن نهادو ایریشا بلافرا یا لسر هزی پاراسنا کامپا هولی یا گو داعش تیده چه ببو انجام آویده هلبت هجمارek ji hevalê me birîndar û şehîd hebûn îro wek bîlanço ya herî dawî heşt hevalê me ê ku parastina kampê dikirin şehîd bûn. Lê tevê wê jî helbet êrişên bi tank û topa îro nêzî çil û şeş gunda rastî êrişê hatin. Ji van êrişan helbet şebekeya elektrîkê ya amûdê zerarekî mezin dît. Di hema noxtê de cihekî petrolê yê tirbispiyê ew jî hat ermançgirtin û xira bû. Hejmara cihên petrolê yên ku stasyonên petrolê got hatin xirakirin derket hefta. Êrişên bi belafirin ezmanî helbet û yên keşfê îro kêm bûn. Ew jî ji ber rewşa hewayê baranek û ewrekî mijek jî hebû. Ev rewşa hewayê helbet bû asteng li peşiya liv û tevgera belafra yani faul danî peşiya van belafra. Lê dîsa jî êrişên dîtir niha bawayekî dijwar berdewam dike heta van kêliya de jî gundên taybetî jî gundên derdora Amûdê û Şehba tên tobaran kirin.